Nûnerê Rêveberiya Xweser Şiyar Elî bi Parlamentera Norwêcê ya Partiya Çepa Sosyalîst Birgit Olen Kjerstad re civiya. Di civînê de rewşa dawî ya li Sûriyê bi taybet rewşa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û êrîşên dewleta Tirk a dagirker hatin nîqaşkirin. Hikûmeta Norwêcê destnîşan kir ku ew ê daxwazên Rêveberiya Xweser bigihînin aliyên peywendîdar. Navê rewş rewş bi giştî siyasî, eskerî ê penabera wana li Sûriya giştî û li Rojavayê Kurdistanê. Penaber bire Sûriya 14 sal şer, pevçûn, milyona însan koçber bûye. Yani ev pirs pirseke pir girîng e yanî di heyvekî û dua de jî çareseriya wê ne em nikarin. Lê alîkarî lazim e dewletê Dinyayê UN evna hemû gereke alîkar bin tê de. Em jî weke Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî yanî penaber nêzîka nîv milyon penaber cem me jî heye. Alîkarî lazim e, derfetê jiyanê pir zehmet in. Rewşa Sûrî hê tiştkî wilo zelalî ew nîne. Hê hêzên eskerî li ser erdê şer û pevçûn heye, êrîşê Tirkan e, êrîşê çetan li ser Rojavayê Kurdistanê. Yanî rewş bi kurtasî ne munasib e ku niha welatekî weke Nerwêj yan welatê Ewropî ve penabera şûnde vegerêne. Ez dibêjim îro hemû kes em dixwazin vegerê malê xwe, malê milkê xwe, nav ehlê xwe, dostê xwe, em dixwazin alîkarî jî ware bibe. Lê ev proses gereke bi plan û bi bêhnferehî yanî em Ewropiya jî fêm dikin yanî dixwazin rewşa hindirwîn hinekî hesas e ji siyaseta navxweyî yanî ya ya hindirwîn re gelek pirsa weke întegrasyon û penabera tê ser masê bûye pirseke siyasî di heme asta de ev jî em dixwazin vê derfetê îro Nîqaşekê bikin Perlemanê Nerwij de bi bi rayedarê Nerwicî re em ji we re rewşê hinekî şîrove kin rewşa dawî.